Rêzan dûrî em bêjin pirsa Sûriyê lê her girêdayî wê çendê ji ber ku beriya çend rojan Siûdiye ragihand ku ew ê ew amade hêzan bişîne Sûriyê ji bo şerê li dijî DAIŞ'ê em behsa hêza serbaziya Siûdiyê di vîdeowolekê de dikeyn. Artêşa fermî ya Siûdiyê sala 1902 yan li ser destê Abdulazîz El Siûd hatiye damezrandin û di destpêka xwe de tenê ji 60 serbazan pêk dihat lê em niha binêrin çend serbaz in. Li gora amarên herî nû hejmara serbaziya vê artêşê gehiştiye 233,500 serbazan. Artêşa Sûriyê yan ya Siûdiyê li ser çend hêzan dabeş dibe ku ev in. Hêza bejayî 75,000 serbazan pêk têt. Hêzeka din ya Siûdiyê hêza deryayî ye ku ew jî 13,500 serbazan pêk tê û hêza esmanî 20,000 serbazan pêk tê. Herwiha hêzeka yedek jî heye ku ji 25,000 serbazan li xwe digire. Artêşa Siûdiyê gelek coreyên çekan bi kar tîne, ji wan çekan yên li ser zeviyê têne bikaranîn ev in. Tank tenê Siûdiyê 1210 tank hene, herwiha 5472 zirîpoşên corê AFVS hene. Herwiha 432 topa biburin 524 zirîpoşên corê SPGS li xwe digire. Herwiha 432 topavêjên corê nojen hene Siûdiyê. 322 mûşekên corê MLRSS li xwe digire. Herwiha ji çekên ku di destê artêşa Siûdiyê de ne corê nojen ji firokeyên şerker hene ew jî 155 firokeyên şerker, herwiha 236 firokeyên êrişker, herwiha 187 firokeyên helîkopter li xwe digire. Ji bilî wan 55 keştiyên eger hevkarê min alîkarî bikin pîçekê bileztir 182 firokeyên helîkopter hene herwiha 55 keştî û ferqatên deryayî di destê artêşa Siûdiyê de ne. Dewleta Siûdiyê budceyeke mezin ji bo aliyê leşkerî û çekan terxan kiriye êdî li gorî zanyariyên Wikipediaya tevahiya budceya salê di warê berevaniyê de digihêje 80 milyar û 8 milyon dolaran. Her li gorî û hin amar û lêkolînan ji aliyê budceyê ve artêşa Siûdiyê dikeve pileya çarem li ser asta cîhanê piştî artêşên Amerîka, Çîn û Rûsyayê lê li ser asta welatên Erebî dikeve pileya yekem ku budceya wê li gora lêkolîn û amarên sala 2014yan gehiştiye nêzî 81 milyar dolar. Rêjeya 10 ji sedî ji dahata niştîmanî êdî wiha dibe sêyem artêşa cîhanî di warê budceyê de. Lê li ji aliyê xurtbûnê ve artêşa Siûdiyê dikeve pileya 25emîn di nava artêşên cîhanê de.